medya veya televizyonu mecburane uyutuna bir yerlerine tamaşa dikin düşürdüğünü. Mücareki balkeşe pişti afaktını fırseva hedin. Karın fırseva dükün ve fırsu besirci o panelame ve kekbe mücarekinin bıxiratın her vaha bıxiratına kek maame sara dikin. Beçamara. Mustafa خيراتن از یه حال بدم بحثا مدیا نتوی و رولا مدیا کورد یعنی گوتارا مدیا جکوما وشان وکه روزنامه کوات رادیو تلویزیون بلاغو و آفیشه مدیا دیگودن لگور تئوریسین مدیایی یعنی وکه دانیل کاتس گرام بورتون دنل ماکوی پنج رولن مدیا ین سرکی هنه اوجی وهانه یک آگاهدار کنن دو بگوستنا کلپور و داغونریته سه اجتماعی کردن یعنی سوسیالیزاسyon چهار درست کردن ویا بشتی پنجی تخوش کردن امی جیجانا خویا روزانه زمان یعنی مدیا رولاویا گلکی زیاده ودي بي فنومنك جانا محميان ده هر وقت عدد جدي قلت المبيس مديا دستاتارا چارمه ل ايدي قالك هس بيج منا ولا ايدي دستاتارا يكم مديا دراسي افاده جانا جلوبال ام ديكارن واجي بيج مديا ديكارا باش سبي بكر وسبيجي باش بكر رولك بيني وسهل حيل وكما مستسعد دسبيكا أعطنا خوش إذا قلت كون مجال روشلات نادين به وشروكات شون هركولي بردوان بن أمدين مدبيزن مثلا قلتين وكا شر psikolojik درست كرنا propaganda kontra propagandayı لروشلات نابين حكمش بكو الشرع وولات من زلهيز هاو بدن برجوانديون فا لروشلات نابين بسبيل و بنجين دولتهم فا نا تنه سبيرن آبوليه و ارتشي هر وها سبيرن مديجي كين جانن اولات امريكايا چينه المانيا روسيا وهروها ولكن أوروبا أمي بحثوان بكم إجا مديا نتويجيا أم از بحثوان بكم أو مديا كل سرانسري وي ولاتي بخشان دكا وهروها يان بأوائك يكسر يا جنا يكسر سر بنابن دكا إداري يا وي ولاتي ديا أو مديا نتويجيا وكانوا من تركيا أم زانن روتك ديا وباش بقامك باسم يعني انفورماسيون باش قاموا هبو نهاو سر به سرکومار دیا میناکا ایران جز بازم بحث بکم ایران و بیست آژانسا ایرنا هیا و لجنه بلند تلویزیون ایرانیه و هر وها وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی هیا مدیا ایرانی همو دبن چاودریا وان هر دو دزگاه هندنه از فازم نمونه که ترکیه جوارا بیجم بریا به 4 سالان سال 2015 ده دو کلیکن دولت ترکیه شرح هردو دکرم هنک بلگه دو روزنامه بلاد کرد میترلاره و بیراوه دو بلگه نه قصگریم جی بود یعنی سözcüye و جمهوریت بلاد کرم ودی نابا سه روزانده قلتن أولهية متوي أولهية ملي كذا من مترسية وراجون شكرن أو سرن كمان روجنامج بلاكرن ما لاشتن سربوي أولهية ملي جبون بكارن إدي بحثا مديا كردان جي بكن أزنك بحثا بروسيسا مديا يبكن مديا تشان كنا غانا درباستي به مدیا سی قناعان در واسطه به مدیا پارتیان حزبی، مدیا پروفسیونل، مدیا بازرگانی، انگلیسی رژیم کمرسیال رکلام هاوی
مدين partiyan لهمو ولاتان رولك جرين ليستنا و تایبەتی لەگەلە وڵاتێن کو تەکۆشنا ڕزگاریە نەتەوەیی دانێ مەدیا پارتیان دیوارێ دروشمەیە نەتەوەییدا یەکگرتن مۆبیلیزاسیۆن و مۆتیڤاسیۆنە جواتێدا gelek karên baş kirine her wiha duwarê rojevçêkirinê de propagandayek gelek baş kiriye û diş propagandaya serdestan jî kiriye ku ew jî karê medya hizbî bûye li cîhanê cîhana xusûsî jî li Ewropa êdî ew kêm bûye medya profesyonel dest pê kiriye medya bazirganî dest pê kiriye lê dîsa jî li gel wê yekê jî medya dibin kontrola saziyên dewletê de ne yani me gelek caran bîstiye televizyonên me falan behsa azadiyê dikin behsa bêsansûrê dikin profesyoneliyê dikin lê medya profesyonel jî her tim dibin çavdêriya dewletê de ye Welatên Ewropayê dizanin ji sed sala nozdan heta bîstan êdî wan proseya netewî li dawî kirine wê medyayê wan dest bi qonağên bazirganiyê bûne ez xwazim bêm ser êdî pirsa medya me medya kurdî û gotara wê gotar de İngilizce de diskurs dibêjin, Farsî goftman û Kurdê me yê soran jî dibêjin gotar yani tekî söylem jê re dibêjin. Habermas, Jürgen Habermas dibêje ew tiştên tên ser ziman û tên gotin ti carî ne hevokên basît û sade ne. Komek peyvin di her gotinekê de jî ji teşeyê wê de tir rihê wê peyvê heye, rihê wê gotinê heye. Michel Foucault jî li ser pirsa gotarê gelekî kar kiriye di ser xusûsî xebatên wî xebatên akademîk yani ser pirsa wî gotarê ew dibêje gotar weke encama mejî û zanistê derdikeve olê medya Kurdan Mamosta Said û Mamosta Ahmed li birin ew şarazayên medyaya Kurdî ne di 21 Nîsana 1898 de bi Rojnameya Kurdistanê dest pê kiriye em ê nekevin wan detayên berê dema em tên ser ew ê medya neteweyî xusûsiyetek medyaya me heye ku çima duwarê gotara neteweyî de kim û kurtiyên wê hene zê behsa wan xusûsiyetan dikin hem sedemên derekî hene û hem jî sedemên navxweyî hene ku medyaya me nebûye xwedî gotareke bihêz a neteweyî li vir ez ê mînaka wê destnîşan bikim li Bakurê Kurdistanê û li Rojhilatê Kurdistanê hêjî proseya dagirkeriyê berdewam dike sansûr li ser gelek ajans televizyon radyo û weşanxaneyên Kurdan hene nikarin hemû tiştî bînin ziman têne girtin karmendên wan têne ceza kirin ev jî yek ji sedemeke wê meseleye û sedema navxweyî ku ez mînakê bidim Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê em dikarin weke numune destnîşan bikin li van perçeyên Başûrê Kurdistanê 25 sale îdareyeke Kurdan heye li Rojavayê Kurdistanê jî ji sala 2014 vir de îdareyeke Kurdan hebû ji ber vê parçebûnê şûreke neteweyî, gotareke netewî di medyayên Kurdan jî de nayêne dîtin. Ew sebeba wê jî parçebûna siyasî ye. Yani medyaya me hîn
dibin tesira medya siyasi de ne geçti ya konağa medyaya ne tevi yani gabadici mi baskır yani o medya hizban medya partiyan rolün geleki başlığına yani duvarı dürüst kırna ambijin mobilizasyona millette dijberiya dagir keranda le nikarine begişti gotareke behez dest nişan bakın ez سردان و دمی 2000 روزنامه‌وان بیانی سری ل وزارت انفورماسیون یا آمریکایی‌دان با کو بشتاری اپراسیون بودن اپراسیون بشوپینن جوان 2000 روزنامه‌وان آمریکان رابو چی کردن 500 روزنامه‌وان هل بجارتن گوتن اف 500 روزنامه‌وان جی ودمن چاودریا FBI و CIA و استخبارات بریتانیا ام شازی دارن یکسر لبرین شر نابندن مدیای دانی و هر ده روزنامه بان سر کسی کی استخبارات دارن یعنی روزنامه گر سر وقت نیکاری بود چیا برین شر ونه بکشاندانا دیمن تو مابیتانا لما خابن بیوایده که مکرتین مدیامه گلکی زیاده بون مثلا شر داعش تبیراوه دوی پروسیده از گلکی دهرمی چون هاتن ما همیان مال خوشی مدید که جهان بره اوجی ودمه نوا پشمرگه هم دبو مدیایش جبهه وشان زندگی کرد و yani daşi enformasyon vardı yekser avradı kır drone vardı kırım bomba davet sertleşmeli geldi yani yekine nokta vergu mantıkada dişandı ev kamu kurtiyen evine yani nefessiz demin akılım cihan çava kardike ukurt çava kardike William Polk یک سرباز امریکایی د بشری شر اویدا کربو یک کندا بده اوی دوت بیدانی نخود دوت ما د شر ویتنام ده امریکا موان داکر لی دوت مدیه دوت موان داکر yani her çıkas bir filmin Rambo'yan ma havda ve muay imaja fa tek bişkinin de ما نقص أمور غلطية أخوة لعراق دوباره بكن از چند مینا کنده جی دخوازم بحث بکن جسر اوی اپراسیون هایی داوی دخوازم چند مینا کام بدم سه چهار روز بری من چهار دریا هم آژانس و تلویزیون مکرم مثلا آژانس ما کردان گوتیه پنجش زمانان جی اوتیکه گلی روشلات جبو گلی روجاوا در کبن کولان Kurdun Rojava iddia dikun ki Türkiye gaza kimyayı bikaranine. Yani çend bijardin be mesela yani kumrok karides seranabi bir de o yardımcı mesela duvarı gotara meteoride nefes dest nişan dikun. Gelin Rojlat yani maksat Rojlat Kurdistan'ya, madde Rojlat Kurdistan'ya piştavaniye ve gelin Rojava dikun. Yani ev ve alameti ve delili nişanı da yani hiç medyaya
nekiştiye ve baveliye ku kur duvarı hamulatiniye de duvarı velatte ne yek her yek jali ki xobe ber bu xobe dikşine vaka ambejin sazeki nasaze yani her yek jali xobe de makamaki de dikha evşi dibe sedem ku raya giştiya Kurdan jali medyayın deslatlarında verin Rojava vanç da Ali deslatlarında vere tayin kire. Mesela çi dibe bir ya be mehuni veke duman hamu vere bilave Anadolu Ajansı u TRT ev belafkir Kuarlin taziyan yani Kuarlin sarhoşiyan em hemud zanim yani dabu nerite keme Kurdane yani işti ku em bejin TRT u Anadolu Ajansı belafkir edi Kurdan jinna beraxode nikaş kirin yani bu çima yani taziyen nanin taziyan ra Kurd Şahiyan da uşinan da lehevdu kom dikin piştavaniye lehevdu dikin yani kes yani beyi kulüye bir fikireka yani ev medya dagirker ya medya çıt fazla bejeb belavkirna nüçe nusa ahbari nusa beyi ku Kurdan jinna beraxode nikaş kirin ez xwazim mineke ke ev jî bêjim de ya İranê ez ji wer bêjim li İranê gelek rezepîmene seriyalar dibêjim di gelek seriyalan de behsa weke Tirkiye jî dedî jiyana Kurdan dikin mijarên xwe di wan seriyalan de mijar Kurdên me yên Helepçeyê ji ber kimyabarana Helepçeyê hûn dizan gelek Helepçeyî derbasî rojhilatê bûn û gelek hevjî jî li wir man Kurdên derbasî Helepçeyê bûne li wir mijarên filmên wan in pêşmergeyên Rojhilatê Kurdistanê nebaş nîşan didin weke dijminên Îranê û yê ku destê alîkariyê dirêjî komara İslamî kiriye yê ku em bêjin keçeke Kurd ra dibe evîndarî serbazekî İranî dibe û filmên biriya wî belav dikin ev jî mînakek û min dixwest ez ji we re bînim ziman Mamoste Said û Kekî Ahmed li ser rojnameyên kevniyên Kurdan karkirine ew baştir dizanin ez cêde behsa wan nakim duwarê em bêjin tevna medyayê de û duwarê em bêjin hûnandina axbaran de medya me ya kevin ya sed sala Nozdan rojnameya Kurdistan yên sed sala Bistan jî bîstûyekê jî û hawa rojî Kurd ronahî duwarê hişyarkirina neteweyî de îro ez dikarim vê bêjim ji medya me ya îro gelekî baştir bû gelekî pêjdartir bû sedema wê jî wa bizanim ji ber edîbên wê demê hemû xwenda bûn zana bûn û çend ziman dizanîn haya wan ji cîhanê hebû ez ê du mînakan ji wan ji rojnameyên me yên wê serdemê bidim digel ku mînakên anha me dan mesela Abdurrahman Bedirxan di hejmara bîst û heftan a rojnameya Kurdistanê de behsa mefhûma hemwelatîniya Kurdan dike yani di rojnameya Kurdistanê de yani îro jî mixabin yani em li wê gotarê li wê dîskorsê rast nayîn Abdurrahman Bedirxan wiha dibêje parastina welatê mirov wezîfeya pêşîn e li ser mirov
xebata ji bo bextiyarî û pêşketina komelê jî wesîfeya diyeme. Divê mirov tim û tim menfaetên neteweyî bide ber çavên xwe û menfaetên şexsî û menfaetên şexsî jî bi menfaetên neteweyî de bibîne. Ez ê mînakekê ji Celadet Elî Bedirxan jî bidim ji ronahiyê. Ji xwe yani mînaka Celadet ya ronahiyê ben azamete yani birayê soran jî dibêjin. Welatînî û a di hejmara nihan a hawarê de welat erdê bav û kalikên me ye. Welat ew dere ku pêşiyên me li wê rabûne. Ji bona avahiya wê xebitîne û wê mirine. Welat ew dere ku em têde sekinîne û rojekê bi nav axên wî de bêne veşartin. Welatînî çi ye? Welatînî di hundirê me de agirekî miqeddes e. Pêta wî agirî jî ji me re tiştên welê dide hezkirin. Ji lewre di ber çavên me de ax, av, çiya, deş, dal û kevirên welatê me ji yên welatên din spehîtir, xweştir û şêrîntir in. Behsa avê jî kiriye. Av, rûmet, bextên milletan e. Zarokên her milletî ji bona birindî û bi qedirîbûna ala xwe bêperwa xwe din kuştin. Ala her milletî jê re beha ye. Di cejn û şahenetên da di qesr û seray û xanû kuçeyên pê dixemînin. Di ber wê re diborin, slavan lê dikin. Wê maş dikin, datînin ser serên xwe. Ev mînakên rojnameyên wê serdemê bûn. Lê mixabin mînakên me yên yan medya me ya niha duwarê gotara neteweyî de hişyarkirina netewî de ew rola medyayê ku me gava din behs kir hişyarkirin, sosyalizasyon, agahdarkirin, kêrxweşkirinê de hemû Kurdiyên wan hene. Ev operasyona dawî ya li Rojavayê Kurdistanê duy warî de azmûneke gelek baş nîşandan didem heqê medya me Kurdan nexwin. Bi rastî azmûneke gelek baş bû. Wa bizanim ji azmûna şerê Daişê îstîfade kirin çû gelek rexne li medyayê hat girtin. Gelekî baş û xusûseten televizyonên Herêma Kurdistanê heta derengê şevê weşana zînî dikirin. Pisporên siyasî serbazî dan axaftin û ew koçberkirin pirsa ku Tirkiye ew ê dikirin ku wan armanca wan goya teror e. Lê ji cîhanê re kontrpropagandayeke gelek baş kirin lewre medî yani hemû medya cîhanê jî cîda vê operasyonên û karîn yani kargeriyeke mezin çêkin li cîhanê. Wan ez bilir xilas bû. Eger pirsê wan tiştekî bixwazin